Ji dil dibêjim, dilê min pir dêşê welatê min. Ji bêxwedîtî dêşê, ji bêdewletî. Tenêtî ye, xwe li dilê me pêçayê li xerîbiyê. Lêvên me ji bêaviyê, dilên me li xerîbiyê terikî welatê min. Ne behra Marmarayê, ne behra Reş û ne jî behrek biyaniyê din têr dike ji bo ew terka dil tije û derman bike. Lê yek niqutek çemê Dîcle dikare ew terkê tije bike û ser de biqelbîne. Yek nêrînek çemê Mûzûrê dikare me ji hemû êşên me biafirîne. Ew der welatê min e, welatê min. Asîmanên wî warê teyr û bazan, çiyayên wî wargeha egîd û nergîzan e. Ji dostan re stargehek bi kulîlk û dar e, ji neyara re dojehek bi pêt û ar e. Hege hûn mêvan bin bi ser herdu çavan re, bi ser herdu çavan re heyran. Evînên herî delal di şikeftên te de tên jî. Hesreta te di dilê me de dibe hewar û qêrîn. Axîn û arîn ji bo me bêfeyde ye. Ax û mirin dawiyek jê nerevîn e. Tirs ew e ku dawî bin axa biyanî be. Ev der xerîbî ye, tije evîn û evîndarên derewîn e. Bê bext in, telaq reş in, ne jî bê dawî ne. Ax, dîsa êşeke bêhempa xwe li dilê min pêça. Mirovên niha li pêlên keştiya derewa aliqîne û di ber tunebûnê ve diçin. Heyf e, heyf! Ma ne heyf e ew keda ji bo wan hat kirin, ew xwêdan û xwîna hat herikandin. Demjimêr mirinê nîşan dide û em hêj jî di keştiya xeyalan de diherikin. Ma wê kengî çavên me vebe? Ma wê heta kengî xak xwîna egîdan ramûtîne? Şoreş bi lingên lerizokî nayê meşandin birako. Çavên serê xwe veke. Çavên serê xwe veke. Kolan kolan digerim, tax tax dimeşim, qat qat dinêrim. Şopa mirovahiyê li vî rûreşiyê nexuyaye. Em zarok bûn li vir, me zarokatî, em ciwan bûn me ciwanî û ya herî girîng jî em mirov bûn, lê me tu mirovahî nedîtibû. Ji bo her tiştî hêvî pêwîst e, lê ne bes e. Ji bo serdestî û rehetiyê ruhê berxwedan û tekoşînê hewce ye. Lê mixabin ew jî pir kêm e. Dem hat û hemû kes di nava qêrîniyek bêdeng de di rêyên xwe de herikîn û çûn. Me jî rêya xwe dîtibû êdî bi dilê coş û geş bi ber te ve dihatin welatê min. Êş mamosteyek newaze ye. Heke neyê kişandin nade elimandin. Me jî kişandibû û em baş elimî bûn. Rojên xweş benda me ne welatê min. Rojên pir xweş benda me ne. Çi dibe bila bibe ew ê dawî newaze be. Çi dibe bila bibe ew ê dawî newaze be. Ew ê dawî newaze be welatê min.